Rola medyaya serdest. Danûstandina neçê bi civakê ra dihêle bêbawerî û duriyeke ew qast navbera ta kes û berketiyên wî û nirxên zanyar da çêbibe. Her wiha aloziyên têgehan tê encamdan bi encamê belavbûn û pêbêgerî û hûrbînî. Wisa hêsan dibe li ser medyaya serdest ku civakên yên rastî gunûkirina zanyarî bûne kontrol bike. û hêsan dibe dîtina cemawerên bêharbûyî ji çi gotarekî li ser medyayê belav dibe. û bêguman ku ev bûye tiştekî devêbûyî ji ber ku pirbûna destekên berhemdana nûçeyê û kêmnasîna takes hundirê civakê kiryareke dudil û zorkar berhem dide. Nikare mîjiyekî jevkirî, rexnegir û şopîner çêbike. Lêbelê hişmendiyeke li xwe danîn û hilxarî ava dike û dikare tiştê ku tê belavkirin dubare bike. Di dema ku medya berdewam nûçe û zanyariyên gelek çilwer û jîrbûyî çêdike, li rex berdewamkirina mêjiyan bi mêtina çi tiştê tê belavkirin, birêya serdefk û perdeyeke qayîm ji xwendina çêja gelêrî. Ew rewrewk bi kûrbûn di kiryar da xecîgir dike û dibe têgehên siruştî û takesan pêbawer dibin, wisa mildan û radestbûn bi wan xweş dibe û pişaftin û helandin têne pêkanîn. Armanca pişaftinê çûna nirx û taybetmendiyên ji civakê. Ji ber ku me gelek netew dîtin ku pişaftin bi zorê wana kirin bê ziman û bê taybetmendî û hêdî hêdî neteweke bêerd. Ji ber vê yekê helandin di çarçoveya nijadiya serdest, ewa dawî encameke birêya wê tunekirina nasnameya rastîn bi ser dikeve. Beramberî serkeftina çanda serdest û kûmên nirxên wê, ji ber ku ew çandeke bihêz e, bi hêza xwe serdest e. Mînak serdestbûna zimanê îngilîzî li ser cîhanê ta bibe zimaneke cîhanî pir belavbûyî. Ji ber ku ev ziman kesên pê axivîn pêşî îngilîz bûn, karîbûn bi derbasbûna çerxên qirkirin, pişaftin û mêtingeriyê zor pê bikin û ziman birêya ol tê zorpêkirin. Ew hiştibû serdestkirin li ser erd û ferehkirina semyanê hêsantir be, birêya zimanê erebî û reweştên kûçerî di ol da. Wisa erd bi xelkên xwe tê daqurtandin û her wiha Osmaniyan hewl didan zimanê Tirkî zor pê bikin. Dema hebûna wan û her wisa, ji ber ku belavbûna zimên bi serdestbûnê vagirêdayî ye û çûyîna çand bi bilindbûna yek çandê ye û ewa desthilata serkûtkere a
سەردەستیە bi gelek awa û bihanan zûr pê dike. Di dema niha da medya berz bû taku erkên jûr dest dikin kevin şûpiyên xwe li dûr hêzêva Glover kiribûn têk bîne. Ji bo zûreng bi eynî gavê berdewam bibe û birêya abûnekirina hêza leşkerî ji bo berdewambûna malgirtinê li ser çand, erd û takes û parastina çi tiştê ku dagirkerên berê zeb kiribûn. Diyarbûna zûrenga di navbera mîla Sinnî Tirkiye li hember milla Şîî Îran. Li kêlek xwasteka neviyên mêtingeriya kevin Amerîka, Rûsya, Tirkiye, Îran û rabûna pêşbirkê berve çekdarîbûn û pêşbirka pêşsazî Koriya Bakur, Çîn, Îran. û dema mekîna medyayî bibe destikekê ji bo kûrkirina qelşana cîvakî û rêxistina jiyanê û têgehên wê siruştî bêlêdan ji berjewendiya bazirganiyê bi nirx dibe derbirînekê li ser cengeke giştî li hember nirxê jiyana pêşî yê timî zanyar parast bûn, lê ew bûye armanc ji xwediyên mafyaya aborî yê kar bikin bi ked ji bo jiyana ku li ser bingeha dadweriyê hatiye avakirin têk bibin û pêşvêyekê li ser milên zanyar lawên hebûnê gelek erk pêşwanin bi kurtî ji bo rûbirûbûna geştir biparêzin bi rewanekî ramanî û sincî. Ji ber ku zûrenga sermedî di navbera alîgirên jiyana pak û alîgirên xirabî û kirêtiyê li her demê da diyar dibe û eger me van zûrengan ku me serhev bikira li ser cûreyên sedem, encam, çawanî û pergalên wan wê me qarîbû kurtas bikira bi yek zûrengê giştî û diyar di navbera hêzên ronakbîriyê û hêzên çavkariyê û zanîn berdewam li kêlek ew hêza ye a ji bo vejîndana bedewbûn maf û xêrê kar dike. Em dikarin bibêjin ku eniyên ronahiyê radibin bi berzbûna xebata zanyar a zehmet û dirêj ji bo çêkirina jiyaneke li ser wekhevî û xweşiyê, birêya berdewamiya ked û durustbûna hewldanê û rakirina zûrdariyê ku li pey mirovê afrêner dikeve bin siha sîstema serkotkirin û bêrolkirinê û têkoşîn ji bo rakirina vê zûrdariyê û guhertina wê bi cîgeheke pak ji bo afirandinê her demî ye û naye rawestan ji ber ku afirandin berdewamî ye û naye rawestan û ne tenê di çarçoveya şûnekê ye ji hebûnê.